Tu çi? Tu çi diyarê? Çi elbê? Tu birçî? Tu berê xwe bide me. Tu yî çi? Tu li çi diyarê? Küçük. Ev küçükê ji yênê vi çöpligê. Yel porî non diyarib, porî diyarib bixwit. Ew ê ha yekî dîş. Tu îş were were. Küçük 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 küçük. Tu li çi diyarî biro? Ev ciha rastî hem gel xweş a hem gel pîs a. Rengîn e û rengê çûyî. Ji nû ve çêbîna yê mirî. Ji dûr ve çehîm hav xweş diba çehîm hav. Ji mirgî ve çöpliga. Eva diyalektîka jiyanê ye. Diyalektîka welatekî bindest e. Heta welatê me hav bindest bit dê hewsan bit. Ji milgî ve xweşî û tozehî li welat dê ha hebin. Ji milgî ve pîsî û gemar û nexweşî ya ji destî dijminan û hevkarê wan dê har hebin. Welatek ji serî heta binî paqij, toza, ciwan dê hevit. Rojek ew jî dê çêbit. Mesela mihav komek bit van çöpana lê bidit û bêje miletê xwe êdî bas çöp bavêjin van robana. Dê ne hewsan bit. Xweza dê xwe nû kit, dê xwe can kit, berê xwe bide milê ha. Çend taze kesk û sayê zer ev ev nebatê ev hişînatê êdî welê net. Yani vîyo mahav guy xwe nede wan kesan bêjit eh jê bigera tîj bavêjê. Hösan hat ke dê hösan çit. Qey tê Kurdistan avakî. Qey tê Kurdankî dewlet. Ev vîyo mahav guy xwe nede wan kesan. Vîyo mahav ji xwe re, ji malbata xwe re, ji dêra xwe re, ji welatê xwe re bixebitit, bişixulit. Hem xweş e, hem ne xweş e ne ya. Belê tovê jê nêv ve ava hatî şêlekirin, gemorkirin de yê teysit. Yani nêv nexweşî de je hêviyê heyn. Riya xelasiyê heyn. Eva tov, eva çiya. Gele xweş e.